Bijî berxwedana Qesedê. Keç û xorta ji bo parastina te. Dizane ev keç û xorta ji bo parastina te. Bijî berxwedana gerîla. Bijî berxwedana YPG'ê. Xwedî li doza xwe derdikeve. Heval dizanin meşa me ji bo îxaneta li himberî Bakur Rojhilatê Sûriyê, êrîşê dewleta Tirk bênaber li ser gelê me, li ser hemû pêkhatiyê Bakurê Sûriyê. Ji bo vê yekê ji raya giştî re, ji mafê mirova re, kesê dibêje îro em hiqûqê însana diparêzin, rojane qetil'am, êrîş, komkujî li ser vî gelî tê meşandin. Ema mixabin êgir dibe destekê îxanetê, ema li himberî vê komkujiyê nasekinin, bi taybet em wan şermezar dikin. Ji ber ê bi destê wan di xwîna gelê Kurd de hebûn, ê bûn hevkarê dijmina, ê bûn mîtê Tirka, ji ber vê yekê em dibêjin, em ti carî gava paş de navêjin. Rojane dayikê me tên qetilkirin. Rojane jin tên qetilkirin. Ema bêdengiyekî dewletê navnetewî li. Îro ku li bajarê Amûdê hat lidarxistin, bi armanca şermezarkirina êrişên dewleta Tirk û gefên dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê. Her demê dewleta Tirk dixwaze êrişî aramiya Rojavayê Kurdistanê bike. Demokrasî û azadî û ewlehiya ku li Rojavayê Kurdistanê tê jiyankirin xera bike bi rêyên terorîst, bi rêyên êrişan, bi rêyên komkujiyan û ev yek ev çend sal in berdewam e. Mixabiniya herî mezin ku destê navxweyî yê xiyanetê pê re dibe alîkar, raya giştî û navnetewî jî çavê xwe li hember van tişta digirin. Me hebin em ê li ber xwe bidin. Ji ber îxanet ti carî nasekine. Destê îxanetê di nav qirêja jina de ye. Hûn jî dizanin.